Li ser kuştina serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî 5 sal derbas bû. Lêpirsîna serkuştina wî di meha Adarê de weka doz hate qebûlkirin û rûniştina yekê a doza Tahîr Elçî li dehemîn Dadgeha Cezaya Giran a Amedê dest pê kir. Tahîr Elçî di 28 Mijdara 2014 de ji ber ku ji pevçûnên şerên xendekan Minara Çarling ziyanek mezin dîtibû, daxuyaniyek dabû piştî daxuyaniyê di nav pevçûnên endamên PKK û polîsan de mabû ku Tahîr Elçî di wê pevçûnê de bi guleyeke hate kuştin. Kujerê Tahîr Elçî hêjî nehatiye tespîtkirin. Îddianameya ku hatiye amadekirin de sê polîsên ku li dora Tahîr Elçî bûne û endamek PKK ku navê Oğurya Kuşir e û niha fîrarî ye weka gumanbar tên darizandin. Hêjayê gotineye ku di îddianameyê de endamên PKK weka kujerê Tahîr Elçî hatiye destnîşankirin û sê cara bi cezayê heta hetayê tê dadkirin. Her sê polîsî nehat serkarin û bi rêya sîstema înternetê beşdarê rûniştina yekê a dozê bûn. Ji bo pêşiya belabûna vîrusa koronayê weregirtin, tenê destûrê dan 84 kesan ku rûniştina dozê temaşe bikin. Avukatên Tahîr Elçî ji bo ku dadgeh mafê axaftinê neda wan daxwaza redê hakim kirin. Heyeta dadgehê jî rûniştina duyê taloqê sêyê Adarê kirin. Yani son derece özel. İddianame pir bêserûber e. Divê qey dadgeh ji bo parastina polîsên gumanbar hatiye amadekirin. Ev dikare bandorê li ser encamên dûzê bike ku ceza dernekeve. Avukat li hundirê li ber xwe didin. Lê li Tirkiyeyê dûza serokek kuştî yê baroyek wiha bêserûber be, dadgehkirinek adil dernekeve ku hûn bifikirin rewşa dadgeriya Tirkiyeyê di çi halî da ye. Serokê Baroya Amedê Cîhan Aydin, hevjîna Tahîr Elçî Türkan Elçî û avukatê wan Nahît Eren helwesta dadgehê bi daxuyaniyek şermezar kirin û anîn ziman ku li dadgehê edalet nemaye. Adaleti sadece arayabildik, bulamadık duruşma salonunda. Önümüzde kapı ve duvar oldu. Li dadgehê em li edaletê geriyan lê mixabin me nedî. Sîstema dadgeriyê li ber me bûye dîwar û derî û rêyên lêgerîna edaletê li pêş me girtîne. Hemû daxwazên me yên ji bo dadgehkirinekê adil hatin redkirin. Heta gefên avêtina li dadgehê li avukatên kirin. Ev helwesta wêneya demên dawiya sîstema dadgeriya Tirkiyeyê derdikeve pêş. Dixwazin dadgehkirinek bê parastin çê bibe. Her wisa destnîşankirin ku doza Tahîr Elçî dixwazin bê ceza bi encam bikin. 5 sal derbas bû. Lê ji bo ku bandorek neyênî li ser dozê nebe, min xwe ji daxuyaniyan dûr xist. Lê bi daxwaznameyek min dixwest ku ji dadwer doza edaletê bikim. Lê nehiştin ku ez peyvek jî biaxivim. Ev bê nezaketiyek mezin e. Türkan Elçî, hevjîna Tahîr Elçî jî wekî müştekî beşdarê dozê bû. Lê da zanîn dadger destûra axaftinê nedaye ku daxwaznameya ku xwestiya li dadgehê bixwîne nikaribiye. Nahît Eren jî got ew ê nehêlin doza Tahîr Elçî bê encam bimîne, lê dizanin ku heyeta dadgehê bi helwesta xwe bikirinê xwe ne bê alîne. Wî got lê ew ê nehêlin ku doza Tahîr Elçî di tariyê de bimîne. Bugünkü bu heyet de Me îro di dûzê da dît ku heyeta dadgeriyê qet ne bê alî bûn. Ji ber ku me daxwaza çi kirbaye hemû dihatin redkirin. Ev nîşan dide ku ne bê alî ne. Serokê Baroya Amedê Cîhan Aydin û Neşat Giresun li ser giringiya Tahîr Elçî û doza Tahîr Elçî hizrên xwe beriya rûniştina dozê ji bo dengê Amerîkayê wiha anîbûn ziman. Yani Tahîr Elçî parêzerek nav û deng bû. 23 sala Bakurê Kurdistanê parêzertî kir û dozên gelek giran de dozên pêşber Kurda sûç hatî kirin de parêzertî kir. Hem ji bo civaka Kurd hem ji bo civaka Tirkiye şexsiyetek gelek mühim bî. Baveriya me ku Tahîr Elçî çima hatiye kuştin, ji bo çi hatiye kuştin, ji bo kî kuştiye ev vî dozê da derkeve meydanê. Xebata me jî yê parêzera yê tim avukata jî serviye hem xastinê me jî ev e hem dixwazin ku vî meseleyê da rastî çi ye ev derkeve meydanê. Doza Tahîr Elçî li sêyê Adara 2021 de li Amedê li heman holê were dîtin. Hacı Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.